Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochumê li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Doh me dît Tirkiyê otomobîleke hevserokên kantona Kobanê, kantona Qamişlo bombebaran kir, şofêrê wan jî jiyana xwe ji dest da. Sê kes bûne qurbanî. Îro berpirsê ofîsa me yan jî hevalê me li Amerîka ji John Kirby dipirse dibêje haya min jê tune ye. Yanî hûn helwesta Amerîka çawa dibînin li hemberî van êrişên Tirkiyê? Bar baş bo te û ji bo hemû temaşevan Rûdaw mala nûçegihanê we ave John Kirby got pê Hesen Êrîşekî hovane di encamê wê de du jinên Kurd û mirovekî Siryan şehîd ketine di êrîşê de û ji bo vê bûnê jî serxweşiyê ji wan dixwazim. Bi rastî ez bawer dikim yanî ana te dakeve Skap Kolanê Rojavayê Kurdistanê yan jî deverê Kurdistanê wê bêjin dewlet li berjewendiyê xwe digere. Û ev gotin jî yanî belkî bi dehê sala tê gotin. Kurda danûstandin bi Amerîka kiriye, em zanin bê çawa bû û çi rolekî xerab di şoreşa Eylûlê de lîstin û rola Henry Kissinger. Berî wêna yanî dim herin dûr rola Rûsya di Komara Kurdistan li Mehabad de û her wiha yanî tiştê dawî yanî em Kurd ne bê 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 zakîre ne. Kurd niha dinyayê tevî bela bûne, dixwînin, tê digin. Belkî bi cara dibînin hûn keç û xortê Kurdayî serkeftî di asta va welatê Ewropa de dibînin bê çawa karibin yan çawa serkeftî derdikevin û çawa xelata digirin. Ên rehet ez bêjim em tê digihên wek Kurd bawer dikim gi Tirkî dewletekî NATO ye û Amerîka naxwaze zêde bi aliyê Rûsya yan jî bi hêzên din here. Lê ev helwesta yanî bi rastî bêrêzî tê de hê helwest. Em şerê DAIŞ dikin baş e. Di şerê DAIŞ'ê tê lê dewleta hevkarê te ya NATO ev sê fermandarê hêzê hat yanî sê fermandazê hêzê dij terorê dibe sedema şehadeta wa. Yanî ew hêzê ku hûn bi wan rûdinên hûn plan dikin hûn dilsoziya wa dibînin û hêza şer dike hûn dibînin û dîsa hûn bêdeng dibin. Pir pir cara dawî ser xweşî ji malbata malbatê şehîda êrê kê ew hedef kir Dîsa jî xwe bêdeng dike. Rastî ev helwest helwesta Amerîka ya gelekî bêwate û bêrêz bêrêz ceger bêhtir dide Tirkiyê û vê êrîşê dewam dike û bêguman rolekî mezin jî dilîst aliyê şerê li hemberî DAIŞ'ê. Bogdanov, Mîxaîl Bogdanov dibêje em dixwazin pirsa Kurd li Sûriyê çareser bibe, bi diyalogê çareser bibe. Em dixwazin pêwendiyên Rêveberiya Xweser û Şamê hebin lê Amerîka dîsa rê nade bi yekê. Kurd amade ne hinek gavan ber bi Şamê re bavêjin û ji bo ku bi kêmanî ev aramî çêbibe û dibe ku bibe sedem Tirkiye êriş neke. Yanî tedî pirs dike bê Amerîka li wê dikê çi dike lê tedî gerek pirsekî dijî mirov bike bê Bogdanov û hêzê Rûsî li Sûrî çi dikin û me dît bê yanî wekî jaliyê sembolîk bêrêziya li hemberî serokê rejîmê jî li baregeha Hemêmîn bawer dikim kak Dilxwîn tê bîra te bê çawa kir. Lê ji bo agahî ez bêjim wek agahî Amerîka bi xwe jî ne li dijî danûstandinê bi rejîmê re ye. Yanî Amerîka wek ez dizanim wek agahiyê min Amerîka ne ne li dijî wê danûstandin bi rejîmê bê kirin ji ber wextê gotin gerek danûstandin nebe pirsa dijwar jî hat gotin Ku hûn dixwazin dan û standin bi rejîmê nebe, rejîma ku nema kes di asta navnetewî de û heta di asta herêmî de jî daw dike ku bê bê rûxandin, Amerîka nikare ji ji Qesedê û ji Rêveberiya Xweser re bêje bê dan û standinê nekin, lê ême çare li cem me tune. Ne çare li cem me heye û ne em jî em ne bikarin hevkarê xwe jî bisekînin. Rastiya xwe de rejîm ne tenê bi Kurdan re mentalîteyê nehatî guhertin. Heval û dostên me hene li aliyê deverê Laskeyê û deverê de Rejîm hîn bi heval û dost û alîgirê xwe nehatî ber. Ew mentalîte, ew zehniyeta bû sebebê ev teqîna ku dindirê Sûrî çêbû, hîn ew ew heman mentalîte ye. Gerekî Kurd di destûrê bingehî yê Sûrî tune bin wekî Tirkî jî tune ne. Gerekî em bêjin ew îdara mehellî ye, ew rêvebiriyên cîbecî tenê bi wîna vî bê kirin û mafê xwendina Kurdî ew wek çi zimanê cîhanê ê biyanî be Kurd karibin ana Tirkî jî vê dibêjin ji xwe tevî mentalîte nêzîk hev dibê karin bixwînin. Ya sereke Bogdanov baş dizane gi carna ew ez vê jî ev jî yanî ji agahiyê bi wir de yê carna Rûsya dibe kelem. Dê heta piçek pêşketinî çê bi danûstanda bi Rêveberiya Xweser û cana Îranê dibe kelem. Û ana jî ca Tirkî ketiyê navber Belê. Lê kak kak Newaf lê meselen Rêveberiya Xweser wê çawa li gel Sûriyê li alîkî li gel Sûriyê dest bi diyalogê bike li alî din jî hevpeymanê sereke yê Amerîka ye ku Amerîka dijminekî hikûmeta Sûriyê ye. Yanî rêveberî dikare vê balansê çê bike? Ew ew mumkîn e? Wextê di dehê Hezîrana 2000 di dema Hafiz Esed mir, bavê Bişar Esed, yanî dizanin bi lez û bi rêk û pêk destûrê Sûrî bingehê hat guhertin û êdî di heftê Tîrmehê de Beşar Esed bû serok Komarê Sûrî. Wî çavê Amerîka piştgirtî kir. Madlî Olbright jî hat û hêzên heremî jî û hêzên din jî piştgirtî kirin. Ana ke wilo dibêjin ew mijarek din e. Kek dibixwîn, dema rejîm bê li ser masê rastî rûnê û bêje zê destûr biguherînin û navê vê komarê bû Komara Sûrî wekî berî berê ji Komara Sûrî bû û wê Kurd jî wekî netewek wekî hîmê bingehî yê Komara Sûrî bin. Taybetmendiya vê devera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî hebû û ya qesedê wî çavê Amerîka wê yanî karê Amerîkayê nîne. Gi dewletekî navendî çêbibe wê bi erêkir gi ev tiştê dibêjim gi bibe wê bi erêkirina Rûsya be wê bi erêkirina Îranê be. Gi Kurda û pêkhateya bi rejîma Sûrî li hev kir ser rengê dewletê ya ne navendî ne merkezî û taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê û ya Qesedê Gihat erêkirin tê wateya ku ev hêzên heremî û navnetewî jî wê erê bikin. Mebestê Rûsya û Îran. Wî çaxî êdî Sûrî bi xwe karin şerê DAIŞ'ê bikin. Bi xwe karin vî şerê dewam bikin. Yanî pêwîstiya pêwîstiya rêveberiya xweser bi Amerîka namîne? Esas wextê Amerîka ew bi xwe dibêje destpêka vê bulletenê digot Amerîka dibêje bo şerê DAIŞ'ê bibê. Wextê ku bi ra dewlet li Sûrî çê dibe û piştgirtîkî hêzên herêmî jê re be û piştgirtiya Rûsya jê re be ji xwe wê pêwîstî pê nemîne û wê wê Sûrî bi xwe bi xwe karin vî şerî bikin. Yanî ez dibêjim tedî ev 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 îhtîmal in. Lê pirsgirêka sereke di mentalîta Be'es de ye, zêhniya Be'es de ye, di zêhniya nicatperest li Îranê ye, li Tirkiyê ye, gem li Sûrî bin Rejîm bixwaze gavên dîrokî bavêje û guhertinên mezin çêbibe, bera ana dibe rêveberiya xwe ser vegeran. Bera ana berpirsiyarekî rejîmê derkeve di asta ne serokkomar bi jî wezîrê derve bi ya wezîrekî mezin bi bê em qebûl dikin danûstendinê pêkhate yan jî bi rêveberiya xwe ser re bikin û bera encamê wê jî zelal bikin. Wî çaye em ê binerin rastî rêveberiya xwe ser wek dibêje xwedî îrada xwe ye û serweriya wê na destê wê de yî yan jî na. Yanî ev mesele tevî çarçoveya propagandayê lê miletê me yî li dervî dervî Rojavayê Kurdistanê divê em ji wan bêjin Kurd li Rojava yanî gelekî bi bi aqilmendî nêzîk dibin û hewl didin gikaribin destkeftê xwe biparêzin lê di heman demê de jî eşkbûnekî mezin nekin da ku em derfetê yan jî bihane nexin destê neyarê Kurdan. Bogdanov behsa dewletekê biçûk dike, ew karin têkevin Ukrayna de, karin vê bêjin Lugansk ya Donetsk û û bêjin va me rizgar kir û alekê jêr deynin û piştî çar meha dewletekê çêkin, lê li başûr çênabû Kurd referandomê bikin û li bakur jî çênabû dawa federalîzmê bikin û rojhilat jî çênabû û rojava çênabi navê Kurda têkeve destûra bingehî. Gelo ev kîjan destûr in di dinyayê de, kîjan qanûnên wed'î ya ê semawî gotine Kurd Kêmî neteweyî din in. Belê. Gelekî spas. Newaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum.